Tê bîra we we berê çawa li televîzyonê temaşe dikir? Dema ku hemû malbat diciviya ji bo li nûçeyên êvarî temaşe bike yan jî li zincîrefilmekî binêre. Dibe ku niha ev adet li nav gelek malan nemabe. Ne tenê ji ber ku şêwaza jiyana civakî hatiye guhertin, lê ji ber ku pêşketina teknolojî hiştiye ku şêwaza temaşekirina televîzyonê jî were guhertin. Lê tevî hemû van guhertinên derdora me, hîn jî televîzyon jêdera serekî ya bidestxistin û şopandina medyaya vîdyoyî li seranserî cîhanê ye. Nifûsa cîhanê nuha 8.2 milyar kes e. Ji wan bêtirî 5 milyaran li malan dijîn ku televîzyon lê hene. Televîzyona elektronî sala 1927an derket holê. Ji wê çaxê ve heta nuha hem şiklê televîzyonê û qebareya wê û hem jî şêweyê serederiya xelkê pê re bi awayên berçav hatine guhertin. Nuha eger tu bixwaze li filmekî yan li nûçeyan temaşe bikî, dibe ku li gor dema xwe di wexteke guncaw de li ser platformeke taybet lê binêrî. Belkî alava temaşekirinê hîn televîzyon be, lê ne wek demên berê dema ku wexteke destnîşankirî ji her tiştî re hebû. Di sala 1996an de Neteweyên Yekbûyî 21ê Mijdarê wekû Roja Televîzyonê ya Cîhanî destnîşan kir. Ev roj derfet e ji bo pîrozkirin û pênasekirina rola televîzyonê di cîhana nûjen de. Gelo hûn îro roj çawa li televîzyonê temaşe dikin?